İstanbul'e dembaş temaşavanın heja em li vakfa İsmail Beşikçine îro mêvanê me jî mamoste Doktor İsmail Beşikçi ye. Em ê henekî li ser jiyana wî ne tenê li ser nêrîn û ramana wî ya di derbarê em bêjin siyaset û ziman û pirsgirêkên Kurdan de helbet wê ew jî hebe lê em dixwazin henekî li ser jiyana wî ya şexsî jî henekî çend pirsan jê bikin henekî em dixwazin ew behsa raborduya xwe û hest û hêviyên wî çi bûn niha hesta ku li wî ye çi ye henekî em ê li ser wê rawestin. Hocam çok Mamosta gelekî spas û çawanin û xwe baş nasıl hissediyorsunuz? Spas, ez başım. Hem şehir ve hem bajarê xwe guherand û hûn ji Enqerê hatin Stenbolê bicîbûn û hem jî ve hevjîna xwe ji dest da. Van her du guherînan çi bandor li we kir gelo? Size bu iki önemli değişim. İstanbul'a sık sık geliyordum zaten. Ez her tim dihatim İstanbul. Vî bajarî ji nêz ve dizanim. Navenda vakfa me jî li vir e. Bo min hêsanî çêbû dema hatim vir. Çok kolaylık benim için. Tiştekî nebaş tê de nîne. Piştî vefata hevjina xwe ez hatim. Vakıf di sala 2013 de hat ava kir. û wê demê jî min dixwest em werin Stenbolê. Lê hevjina min nedixwest. Li wir heval û dostê me hebûn. Li kuçeya ku em lê bûn, cîran û nasê me hebûn. Divîya bû piştî 2013 ez li vir bama. Lê hevjina min nedixwest. Wê vefat kir û ez jî êdî li Stenbolê me. Bu sizi Ew tiştek ku wê demê hûnber bi Kurdan ve han didan îdealîstiya akademisyenekî ciwan bû yan hinceteke we ya din a şexsî bû. Başka bir şey mi çekti Kürtlere doğru? İşte şöyle diyelim 1900 Tedî min gava din behsa leşkeriyê kir û behsa koçeran kir. Lê meraqeke min hebû ku vê mijarê berfireh bikolim. Min dixwest girêdayê wezareta navxwe kar bikim. Hesabê min ew bû ku ez li zanîngehê bimînim. Lê ji ber wê dema ji leşkeriyê terhîs bûm, min yekser serî li zankoyê xist û di dawiya 64 de ez êdî li zanîngehê bûm. üniversitedeydim artık. Bütün bunlar olmadan önce siz akademi... Beriya ku hûn rastî Kurdan werin û heke hûn hiç jî rastî Kurdan nehatine yani dema ku hûn akademisyen bûn, plan û xeyalên we çi bûn? Sizin hayaliniz, planınız akademide neydi? Ya şöyle işte 1964 Di navbera 64 û hefteyê de dema li zankoya Erzurumê min xebat li ser koçeran dikir. Di heman demê de li wir di rojname û kowaran de jî min gotar dinivîsîn. Kowareka bi navê Forum hebû û nivîsê min çap dikir. Ev nivîs rastî berdekan dihatin. Zanîngeh jî dijberiya vê yekê dikir. Nedixwestin ez nivîsên xwe binivîs. Di salên 64 û 65 de hûn behsa Kurdan dikin. Behsa ziman û neteweke cihê û çandeke cihê dikin. Zanîngeh li beramberî vê yekê dersdayîna min rawestand û asten kir ku ez bikevim Polan. Min li ser rewşa aboriya civakî û bingehên etnîkî û duzana Anadolê pirtûkek çap kir. Piştî vê pirtûkê givaş zêde bû. Di 20 Temmûza 1970 de jî dawî li peywira min ya li zanîngehê anîn. 1970 benim görevime son verildi. Üniversitedeki görevime son verildi. İşkence Rastî gördünüz mü? işkenceyi jî Fiziki hatin? işkence. Tabii böyle gözaltı. Helbet di dema destgirkirinê de li müdüriyeta ewlehiyê givaş û zil li her kesî dibû. Herkese söz konusu. Divan Ne girtîgehan diyorlar? da Mesela sizin tiştek an şahsınıza kesekî ne- ku ne- ji hangi bîra wan cümleler neçû. var? Örneğin polis şöyle söylüyordu. Ben Bo Kürdüm mînak diyordum ama bu işlerle polisek uğraşıyorsun, hebû sen niye digot ez uğraşıyorsun? jî Kurdim. Lê wekete bi van karan re alaqedar nabim. Digot tevê ez Kurdim, ez beşdarê van tiştan nabim. Bo çi? Tu ku ne Kurdî, bi van karan re mijûl dibî. Uğraşıyorsun. Ne cevap verdiniz?
Ben de işte bilimin kavramlarıyla Min jî digot ku uğraştığım ez rêbazên bir zanistê dikim. çalışma yaptığımı anlatmaya çalışıyorum. Kaldığınız cezaevlerinde aklınızda kalan Diwan böyle girtîgehan da unutamadığınız, tiştek an kesekî ku yani ji mesela bîra var wan mı neçûbe öyle bir heye isim, aklınıza gelen zaman zaman unutamadığınız bir kişi ve bir olay, Ya bir ben çok kaldım cezaevinde. Çeşitli Ez cezaevlerde li kaldım. gelek girtîgehan mam. Min çarda paza girtîgeh guhart. Di demên cihê de ez dihatim girt. Di navbera 1971 û 2000 de zêdeyî 17 salan ez di girtîgehan de mam. û helbet gelek tişt hene. Öyle 17 yılı aşkın bir bütün o cezaevinde kaldığınız yıllarda Di nava hemû wan salan da hûn bi girtiyên Kurd ên siyasî re diman. Di heman demê de ku dewletê Kurd înkar dikirin, tabloya hundir çi nîşanî ve dida. Hêviyeke ve hebû. size bir umut veriyor muydu? Ne söylüyordu size hocam? Yani tabii örneğin 1971 12 Mart döneminde Belê, di dema duwazeyê Adarê de ez biribûm Amedê. Li wir ez bi gelek kesan re mam ku derdorên cihê yên civaka Kurd bûn. Axa hebûn, xwedî milk û araziyan hebûn, şêx, xwendekar, kesên esnaf hebûn, bekar û çi qadên cihê yên civaka Kurdan gelek kes hebûn. Hetanî sala 1971 agahiyên min ên derbarê Kurdan de gelekî zêde dibû. Lê di sala 1971 de ku li girtîgeha leşkerî ya Amedê bû û dema li dadgehan de bû, nêrîna min ya di derbarê Kurdan de kurtir bû. Bandoreke zêde li min bû. Di wê demê de min pirsa Kurd, pirsa Kurdistanê û Tirkiye bêhtir nas kir û fêm kir. yakından anlamış oldum, daha yakından kavramış oldum. Peki hocam bir ülkede akademinin Li welatekî ku akademî û hêlîna zanistê di mijareke da metodolojiyeke înkarkirinê tê xemeriyetê, civak bandoreke çawa dibîne, çi guherîn lê dibin gelo. Bandora vê yekê li Tirkan çûbû li gorî we. topluma nasıl yansıyor? Mesela Türklere nasıl yansıyor bu? Bu çok tabii çok önemli bir sorun. Yani Helbet üniversiteye ew pirskirêke giring e. Dema hûn dikevin zanîngehê her ji were behsa wê yekê dikin ku diyarde tiştekî bingehîn û giring e. Bi awayekî teorîk her behsa giringiya diyardeyê tê kir. Mamosteya tim digotin rastfêmkirina diyardeyê giring e. Min hewl dida heman tiştî bibêjim, lê min behsa Kurdan dikir. Min digot Kurd û Kurdistan diyardeyeke giring e. Min bi rê û rêbazên zanistî ev tişt digot, lê bertegên mezin dihatin. Dema mijar dibû diyardeya Kurd digot, wê kes nikaribe li vê mijarê bikoyle. Behsa berjewendiyên netewî ên dewletê dihatin kir. Min jî digot xebatên zanistî giringtirin ji van berjewendiyan. Hetanî sala 71 bertegên mezin li hemberî vê yekê radibû. Yani digotin zanist manist giring nîne. Lê piştî salê heştê û notî ta em dihatin salên 2000 nermûnek çêbû. Devlet êdî weke salên şêstî, Kurdan, Kurdî û Kurdistanê inkar nake. Kürtleri, Kürtçeyi, Kürdistan'ı inkar etmiyor artık. Akademisi, Türkiye akademisi Eger akademiya Tirkiye ya wê demê û rewşa niha bidî berhev, çi ferq li ber çavên dikeve? Ne tür farklar görüyorsunuz? İşte akademide 70'lerde Akademiye wê demê bertegên zêde nîşan didin. Piştî salên notî helwest nermtir bû û civak jî hinekî sûde ji vê guherînê dibîne. Weke salên pêncî û şêstî êdî Kurd, Kurdî net kategoriya înkarkirinê de cih digire. Kürtçe inkar edilen bir kategori değil. Silahlı mücadeleden Li gorî nêrîna we, sivilizasyona geçişte, kêşe û zehmetiyên yani ku Kurd silahlı dibînin çi ne di wê geçişte, qonaqê de ku ulusal ji kurtuluş têkoşîna mücadelesinde, çekdarî niha burada derbasî Kürtleri sivilizasyonê dibin. baz aldığımızda ne tür yalpalamalar yaşıyor Kürtler, yaşadılar? Yani bu inkar durumu Ew mijara înkarkirina Kurdî û Kurdan rewşeke gelekî cuda ye. Ew tişt
tenê rêbazeke Tirkiyeyê. Ew kêşe di heman demê de kêşeya Iraq, İran û Sûriyeyê jî. Ew pirseke navdewletî ye. Hetanê sala heştê Tirkiye di bandora polîtikayên Amerîkayê de bû. Irak û Sûriye di bin bandora Sovyetê de bû. Pirsa înkarkirinê ji ber wê her ku çi bû pirsgirêka Amerîka, Rusya û pêra jî ya Awropa. Lê înkarkirin tenê meziyeta Tirkiye bû. Bo mînak, li Iraqê jî kêşe heye. Lê înkarkirin nîne. Ew nabêjin ku herkes Arab. Givaşên Baxdayê her hebûn ser Kurdan. Problemên li Îranê û Sûriyê jî berdewam dikirin. Lê înkarkirina Kurdan, înkarkirina Kurdî, pişaftin û asimilekirina Kurdî bi rêya Tirkî tenê meziyeteke Tirkiyeyê. Di damezrandina komarê pêve polîtikaya Tirkiye ya bo Kurdan her tim asimilasyon bû. Her dibêjin herkes Tirk e. Eger em bi numuneyên cîhanê re muqayesekê bikin, rêbaza asimilasyonê ya li ser Kurdan serkeftiye? Tabii devletin bu asimilasyon politikasının Helbet, bêguman, em dikarin bêjin ku ew polîtikaya asimilasyonê gihiştiye serkeftineke diyar. Bo mînak, gelek Kurd bi Kurdî nizanin. Bi taybetî diwarê nivîsînê de. Bo mînak, dibêjin Amed paytaxta Kurdistanê ye. Lê asimilasyon li wir serkeftî ye. Gelek heval û dostên min yên Kurd bi Kurdî nizanin. Ne tenê li Amedê jî, Merdîn, Çölemerg jî wisa ye. Asimilasyon li ser Kurdên ku hatina bajarên Tirkiye jî bêtir bi serketiye. Asimilasyonun belirli bir başarıya ulaştığını elbette söylemek gerekir. Bunu ters yüz etmek Berovajîkirina vê yekê bi kîjan argümantan pêkane gelo? Hangi argümanlarla mümkün? Örneğin 71 Diyarbakır Sıkı Yönetim Tutukevi Binêrin rêvebirina awarte ya ku di salan hefteyan de li Amedê hebû. Dûwir de gelekî giring e. Dibe ku ew parastinên ku li dadgehan li hemberî dozger de hatin kirin. Kiribe ku ew reş piçekî têk biçe. Di dema 12 îlonê de givaş gelekî zêde bû. Bi avayekî eşkere qanûn derxistin û Kurdî bi rêya qanûnî qedexe kirin. Lê dema ku bi israreke baş li dadgehan parastin di hemberî vê yekê hate kirin, bandora imkar û imhayê jî sist bû. Bu inkar, imha süreci etkisini kaybediyor. Öcalan'la nerelerden... Cenab-ı ve Öcalan di kîjan mijaran de rabarî hebûn? Bi rêya nivîsên ve her duyan em dizanin ku îtirazên wel hemberî hev hene. Nerelerden itiraz ettiniz? Ya da o size nerelerden itiraz etti? 1998'e kadar. Min hetanê sala 1998 ku Öcalan piştî wê hate girtin, gelek nivîs di derbarê PKK'yê de nivîsî. Nivîsên ku piştgiriya gerîla dikir. û min ew nivîs jî bi zanebûn dinivîsî. Lê dema ku Öcalan hate girtin û got ez amade me ku xizmeta dewletê bikim. Piştî wê nêrînê min yên di derbarê PKK û Öcalan de guherîn. Dikarim tenê vê bêj. Dönüp geriye baktığınızda Dema hûn vegerin û dixwe binêrin. Hiç tiştek heye ku hûn jê poşmanin yan jî dibêjin xwezî min wiha nekiriba? Keşke böyle olsaydı, böyle yapsaydım dediğiniz durumlar oldu mu? Hayır. Nexêr, tiştên wisa nînin. Bugüne geldiğimizde hocam, bugüne gelirsek. Eger em warin roja îro, beşeke Kurdan berdewaman di têkoşîna çekdarî da. Li perçeyên din hin geşedanên nû hene. Rewşa Kurdan ya heyî weke berê heyecaneke dide be? Size ilk günlerinizdeki gibi heyecan veriyor mu? Çok büyük bir sorun. Pirsa Kurd, Çok büyük bir sorun. pirseke gelekî mezin e. Di 1920 û salên pêre û perçekirina Kurdistan demên gelekî giring. Di serdema Cemiyeta Milletan de operasyoneke bi vî rengî ya li hemberî Kurdan rûdaye. Kurd û Kurdistan hatine perçekirin.
و له هاتیا پاربکرن او جبو جواککی جبو نتوکی سزادانکه گلکی گرانه وکو هستیه مروان جهف بکوین وکو میجی بی پرچه کرن سزادان و پرسکه وصایه ji 5 milyonî zêdetir nüfusa Kurdan heye. Lê ne li neteweyên yekbûyî û ne jî li konferansa İslamî nûnertiyeke wan nîne. Li cîhanê çil welat hene ku nüfusa wan ji milyonekî jî kêmtir e. Dewlet hene ku nüfusa wan 300,000 kes e û li neteweyên yekbûyî têne temsîl kirin. Niha zêdetir ji 5 milyonê nüfus heye. Lê ne neteweyên yekbûyî ne jî konferansa İslamî nayên temsîl kir. Pirsa Kurd pirseke gelekî mezin e. Pirseke navnetewî ye. Divê bi taybetî Kurd vê yekê bînin zimê. Ew gelekî muhîm e. Rexnekirina neteweyên yekbûyî, konferansa İslamî û rêxistinê mafê mirovî duê mijarê de gelekî giring e. Divê vê yekê jî Kurd bikin. Divê vê yekê bidan berhev bikin. Di hêzên bingehîn, ên emperyalîstên cîhanî û di dewletên binemal yên rojhilata navî, ango Osmanî û İranî hene. Van her çar devletan hevalbendî û hevkarî kirine û operasyoneke wiha li hemberî Kurdan pêk anîne. Deq û dolabê lanetkirî kişandine serê Kurdan. Gelekî giring e ku Kurd vê yekê baş tê bigihîn û bo rizgariyê jî vê têkoşînê bidomînin. Tecrübeya Bakurê Kurdistanê di vê qonaqê de dikare roleke çawa xwe bigire? Tabii ben onları yakından biliyorum tabii. Helbet ez wan jî ji nêzvê dinas. Ez baş dizanim bêka di dema mala Mustafa Barzanî de têkoşîneka çawa hatiye dan. Salên şestî peymana duwazdehên adara 1907 peymanên ku di navbera Barzanî û Saddam de hatine îmzekirin, ez wan hemûyan baş dizanim. Ew peyman ne tenê di navbera Barzanî û Saddam de bûn. İranê ne dihişt ku cî bi cî bibin. Tirkiye di bû asteng peyman hatine kirin lê neketine meriyetê. Bo mînak peymanek pêşniyaza sermijara li Kerkûkê dike. Dibe ku Saddam jî xwestibe lê Tirkiye û İran û ên din ew yek nedixwest. Sovyet û Amerîkayê jî polîtikayeka di berjewendiya Kurdan de nemeşandin. Bilakis devletên serdest diparêzin. Amerîka û Sovyet di mijara Kurdan de helwesteka bawerker nemeşandine. Güney Kürdistan'da Kürtler Li başûrê Kurdistanê statûyeke ku hatiye bi destxistin heye. Ger ji vir ve dest pê bike. Geşedan û tecrübeyên ku li Rojavayê Kurdistanê derketine cenabê we çawa dinixîne? Tecrübeyi, deneyimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nin müdaxeleya ku Amerika di sala 1930 de digel Iraqê kirî, çûyîna Saddam, belavbûna Baasê, evana qonaqeke giring. Em wê yekê de anîn ku hetanê sala 1968 her tim rewşeke enfalkirî hebû. Ne tenê Helepçe, li her deverên Kurdistanê, li Silêmanî, li Hewlêr û di Hokê jî hebû. Jenosîdek li hemberî Kurdan hat meşand. Li Helepçe zêdeyî 6,000 kes mirin. Li ti dereke cîhanê dengek bilind nebû. Di sala 1945 de li Nagasaki û Hiroşîma jî heman tiş pêk hat. Li Japonya jî ti dengek derneket li hemberî enfala li ser Kurdan. Ne li Parîsê, ne li Roma, ne li Londra, ne li Moskova, ne jî li Kahîre ti bertekek ji bo vê jenosîdê nehat. Ew nîşana wê ye ku bêka Kurd rastî neheqiyê çawa hatine. Li hemberî derketina jenosîdeke wisa jî nîşaneya wê yekê ye. Bê pirskirêk çi qasî giran e.
sorunun çok Rojava'daki gelişmeleri Hon geçeden el değerlendiriyorsunuz? Rojava'yı Kürdistan'a Kürtler çavadını nasıl faydalanacak büyük. oradan? Yani şöyle işte Di salê 1920 de Kurdistan hatiye perçekir. Kurdistan metingehek jî nîne. Piştî ku Osmanî belav dibe, axa împaratoriyê parvekirin. Kî parve dike? İngiltere û Fransa. Irak hatiye avakir. Ürdün, Filistin hatiye avakir. Hemû jî metingehên İngilîzan. Di vê demê de digel İran, Ürdün, Suriye û Filistînê Kurdistan jî hebûye. Kurdistaneke girêdeyî İngiltere an Fransa. Eger wiha bibûye, niha ji zû ve devleteke bihêz hatibû avakirin jî. Lê nebû. Kurdistan hat perçekirin û parvekirin. Irak dibêje ev der ya min e. Türkiye bo Bakurê Kurdistanê dibêje ev der axa min e. İran dibêje ev der axa İranê ye. Wê demê İngiltere jî, Fransa jî xwedî polîtikayên bihêz bû. Irak demeke dirêj di bandora İngiltere'ye de bû. Suriye dijêr kontrola Fransa de bû. Hemû çûn û rêveberiyên Arab li wir serdest bû. Suriye'de de Arap yönetimleri, yani Kürdistan böyle intikal ediyor. Hocam Kuzey Kürtleri Kurdên li Bakurê Kurdistanê divê bala xwe bêhtir bidin modeleke çawa yani çi bidin pêşiya her tiştî? Neyi öncelemeli? Yani hem statü olarak Türkiye'deki Kürtler Bêguman Kurdên ku li Tirkiyeyê divê xwedî li zimanê Kurdî derkevin. Xwedî derketina ji Kurdî û fêrkirina bo zarokan gelekî giring e. Divê Kurdî bibe perçeyek jiyana rojane û li bazarê, li dibistanê, li her derê Kurdî bê axaftin. Ew gelekî giring e. Ne weke Başûrê Kurdistanê ye. Li wir kêşeyeke wisa nîne. Herkes Kurdî de axive. Perwerde dibîne. Lê li Bakur wiya nîne. Pirsa herî giring xwedî derketina li zimanê Kurdî ye. Geride bıraktığınız bütün bu Başa, serencamınız hemû ew serencam û serboriya we ji hêla malbatî ve awêneyekê çawa derxist û li çi merheleyê yên ha? İlçenizle, şehrinizle, sizin kendi ilişkilerinize neye mal oldu, nasıl yansıdı? ya 1971 işte ilk Di sala 1971 de ez hatim girtin. Li İsklîbê, li navçeya ku lê bûme û mezin bûme. Dijberiyeke gelekî zêde hebû. Min paşê bihîst maleyê mizgeftê duazeke xwe ya roja înê de dibe ku li navçeya me jî anarşîstek derketiye. Bavê min jî wê demê li mizgeftê ye. Dema dibihîze ji xwe ve diçe. Bi wî halî rakirine birine malê. Lê pêde ew reş guherî. Ne weke berê ye. Ger bême ser malbata xwe ez biçûkê malê bûm. Ez di sala 1939 de hatime dinê. Birayê minî mezin di sala 1921 de ên ji wî piçûktir di sala 1930 de çêbûye. Xwişka min jî di sala 1936 de çêbûye. Hemûyan koça dawî kirin. Niha kesek îne. Bavê min jî di sala 1890 de hatiye dinê û di heftê û neh saliya xwe de koça dawî kir. Diya min di sala 1898 de hatiye dinê. Hemûyan dizanin ku ez ji ber nivîsandinê tême girtim. Ew yek ne bi dilê wan bû. Nedixwestin ez binivîsim. Lê dema min dinivîsî jî tiştek nedigotin. Dihatin li girtîgehan serdana min dikirin. Alaqeyek her tim hebû. Di deman girtin û girtîgehan de nedixwestin ez pirtûkan çap bikim. Lê dema ji ber wê gef li min dihatin xwarin jî. Ez bi tenê nehiştim. Ne tenê malbat. Lê helwesta hemû aqrebayan jî wiha bû. Ailemiz değil, akrabalarımızda da, komşularımız, akrabalarımızın tutumu da aşağı yukarı böyleydi. Türkiye ile ilgili bir soru sorup Hon rewşa Tirkiyeya heyî çawa dibînin û ew rewş çi hestil we peyda dike? Haline dair hissiyatınız ne? Yani Türkiye'de en önemli sorunu
Giringtirin pırsa Türkiye binerin neyek ji pırsa. Pırsa heri giring pırsa Kürde. Ev pırs sedema hamu pırsên dineş. Devlet her tim hewl da bi givaşan vê pirsê paş de bide. Politikaya bingehî ya devletê ev e. Lê êdî pêkan nîne ku ew polîtika bijî û bimeşe. Kurd êdî ne ew Kurdên bêriya 5 salan. Ew êdî gihiştina hişmendiyeke bîrdoz û vê yekê diparêzin. Politikayên devletê û ya Kurdan helbet nakokî hevin û duwir de jî dîsa giring e Kurd zarokên xwe fêrî Kurdî bikin. Bo mînak hûn li Amed, Batman, Nisêbînê, Cizîrê digerin. Zarok kêm bi Kurdî diaxivin. Eger dema hûn bigerin we dît ku zarok bi Kurdî napeyivin. Ew kêşeyeke mezin û mezintir e ji bo Kurdan. Ez ji we re behsa Madam Kurî bikim. Dîroka wan jî dişibe ya Kurdan. Polonya çend caran hatiye perçekirin û parvekirin. Aynî weke Kurdistanê, lê cudahiyek heye. Ew dibin devlet û têne perçekirin. Madam Kurî wiha dibêje. Welatê me di navbera İmparatoriya Rûs, Elman û Awsturyayê hat parvekirin. Zimanê lehî hat qedexekirin. Perwerde bi Rûsî bû. Lê dema em bo dibistanê dimeşin, dema em li malê bûn û di rêya vegerê de her me bi zimanê xwe qîse dikir. Êvaran li malê hemû malbat bi zimanê lehî diaxivî. Zarok bi vî zimanî perwerde dikir. Di têkoşîna me ya rizgariya welêt de cihekî gelekî giring yê zimanê me heye. Dibe ku devlet bo Kurdan dibistanan ve neke. Perwerdeya farzkirî jî qebûl neke. Li her malek dikare bibe dibistanê. Em bêjin li Batman, Amed, Colemergê, Kalemêr li qehwexaneyan bi Kurdî diaxivin. Ew tiştekî gelekî baş e. Lê ew yeka çarenûsê diyar nake. Min gava din behsa Amedê kir. Kalê bikolîn, bêka çi qas zarok bi Kurdî diaxivin. Rewş ne baş e. Zarok her bi Tirkî diaxivin. Ew rewşeke gelekî xirab e. Xwedî derketina li Kurdî giring e. Giringê geşkirina Kurdî. Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Temaşevanên hêja mêvanê me Doktor İsmail Beşikçi bû. Helbet Kurd wî nas dikin, hemû Kurd nas dikin. Bêhtir bi gotar û nêrînên wî yên di derbarê Kurdan da, zemên da, civaka Kurdan da. Me jî xwest em hinekî berê xwe bidin jiyana wî ya şexsî, hest û hêviyên wî, nêrînên wî yên takekesî weke însanekî me xwest em berê xwe bidin hestên wî. Da ku ew ji bo dîrokê bimîne yan jî ji bo arşîvê bimîne. Heta carekê din dem baş.